Heval em niha li bajarê Sirînê ne, derdorê bajarê Sirînê ne. Heval bi qehremanî bersivê dijmin dan. Dijminê HTŞ'ê ê xwînxwar, ê derewker, ê xapînok dixwest me bixapîne û werê alanê me bigire. Lê bila ji bîr nekin vi derê qehreman hene, vi derê şoreşgerê Kurdistanê hene, vi derê însanên ku ser rihê û azadiya Kurdistanê mezin bûne hene. Ti carî ev dijmin nikane êrîşî me bişkîne û bila ti carî xeyal neke bişkîne. Heger heta em li vi derê ne naşkîn. Ji ber wê jî xwestin êrîş bikin vi derê. Gelek êrîşê wan ê xurt ser me çêbûn. Heval bi bi rihê bi rihê demê û bi taktîkekê nû heval derbekî pir xweş li wan xistin. Xwestin bi vê BMW derbazî alanê me bibin. Di encam de ev xuya dike. Ev çeteyên xwe pir diwerimînin. xwe pir diwerimînin. Xwe pir serkeftî nîşan didin. Encam de ev derket. Yani psikolojik şer ser gelê me dimeşînin. Psikolojik şer gel ser quwetê me dimeşînin. Lê vê ji bîr nekin. Rihê serkeftinê tim di me de zindî ye. Ev silah bîsîng bû. Xwestin bi bîsîngê işte êrîşî me bikin. Ev roketê wê nezatin. Ev jî 12 nîv e ser motorê bû. Me motor teqand çete ser revî. Em ê em ê we bimixînin. Ê ku dibêje em ê alanê Kurdistanê dagir bikin, bijbîr nekin, aliyê we ev bê. Û wê wisa dewam bike. Û bila gelê me jî vê bizanibe haqasa top û top pêavêtin gî psikolojîke deraw dikin. Me halê wan li derê dît rezalet. Çawa çatê wan li erdê diman û bê xwe diştin direvîn. Ji vi derê heta Sirînê yanê 200 direvîn. Erê dibêje em 200 pêş de tên dê 200 paş jî direvin. Gelê me hemû ê Kurdistanê bila bizanibê şervanê we pîşê we ne. Şervanê we qehremanî di cepere de ne û şer jî dikin. Û wê bizanibin piştê me jî gelê me heye em jî we serbilind in. Û em ê ti carî vê qehremaniya gelê xwe jî em ê serî nehêlin serî bitawînê em ê vê dijminî pêk bibin. Dewletê Tirk bi hemû hêza xwe jî çi dibe bila bibe Em we nas nakin. Hûn çi dibin bila bibin. Em qehremanî xwe nas dikin, azadiya gelê xwe Kurd û Kurdistanê tenê bila dikin. Silav û rêzên şoreşgerî. Heval serî do rokê 22 mehê mehê yekê ma xwest ez hindek tişta ji hevala re bêjim hem em ji gelê xwe re bêjin bila rastî van çetayên 20 bizanibin bila rastî van dewleta bizanibin ku çiqa êrîş dikin mesela çiqa erdê me dagirin çiqa mesela li gundê me dibin em me dawî de êrîşê wan tê şikandin ew nikarin li hemberê berxwedaniyê û tekoşînê hevalê me yanî tekoşîn bikin ji ber yanî berçava rewşê me BMB wan di ve sekinandin roketekê avêtin xwe çekine ji BMB û reviyan cenazatê wan li tonelê de ji duha de heya îro dişewitin kesek nehat ranekir yanî çiqas dibe bila bibe em e bila gelê me bizanibe em dev jî cihê xwe bernadin em dev jî gelê xwe jî bernadin. Yanî dijminê êrîş din pir xurt kirin hewl dan vê derê jî bigirin ema bi berxwedaniya hevala û bi rihê hevala hevala nehiştin û zaten wek hûn dibînin ev tangê wan e îmha kirin xwestin bikevin hundirê nuqta me de ema hevala îmha kirin ji bo yanî dijmin çiqas hewl bide ema li hemberî îrada me nikare tiştekî bike.